temaşevanê têja îro roja çarê ya cejna cemayê em îro kelvîciyê pîrozîn lalişan nûranî demê êzîdî qesta lalişê dikin li dest pêkê li pira enzel dêxwe pêxwaskin û sê cara eb eşq û xoşî dê ên û çin ser wê pirê ra ku dê berê xwe dena lalişa nûraniya bo wan wek xewnekê ya ku îro hatina vîciyê pîroz dûra dêgehna ser hewdê ava kanyaspî û dê dest û çavê dixwe pak û temîz kenin bo wê ava pîroz û di kolana xêrê ra û hêdî hêdî dêgehna sûka merîfetê heta çina dergehê mîr amadîn û dê çina hindir wê lalişê daku ilnik dergehê şîxadî û dê çina nîşana şêx fexr heta digehna sindûrûka şîxadî û sê cara devê sindûrûkê tuav kin heçî mirazek hebijî dê bixwe pariyekê girê detin û dê daxwazke tişî xwedê ku rizqê wî vebitin yan rizqê wî bitin bo malî bitin bo hemû tiştî bitin bo sihetayî bitin heta digehta sindûrûka şêx û bekir û dê çita zimzimê jî ziyaretî bit û dûra nikşê şims û ava kenesbî heke neyî morkirî bitin dê xwe mor ketin û dê pişingê çitenik mezarê şêxê xwe û pîrê xwe û dê re rismêt ziyaret bûnê dawî înetin. Yeah!
Thank you.